دم باش هنرمندên Çiyayê Kurminc Bavê Salah navê xwe jî Ebdirehman Amer e sala hezar neh sed û pêncî û duyan li gundê Gurda navçeyê Cendirêsê ji dayîk bû û li ser destê dayika xwe Gulê keça İbrahîmê Tirkû mezin bî û stran gotin û jê hez kir bû hezkirê zimanê Kurdî û stranên Kurdî. Stranên Kurdî folklorî ji dayika xwe fêr bû û ezber kir û sala hezar neh sed heştê û çaran beşdarî çêkirina koma armanc bû û jiyana xwe bi xebat û kar û êş ji bo miletê xwe yê Kurd derbas kir û hunera Kurdî gelekî pêş xist û sala 2016 koça dawî kir lê hewa nemirî hewa di dilê me de û di giyana me de ye û niha kurê wî berdewam dike şêrziman.